بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. خدا بسیمیا، خودی بسیمیا، خودی بسیمیا، خوش وکیلا ئاریکاریا وی jî gelekî xweş e. Vegera me jî bi bal wî ve ya. Ya Rabbî em lêhbûrtinê ji te dixwazin, em ef û kerema te ji te dixwazin, em lutf û qenciyê ji te dixwazin. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Xwedê Teala dibêjî eger hineka pişta xwe dawa ji we re viyan hûn bibêjin Xwedê besî min e, ji wî pê de îlah tune ye, Xwediyê erşê mezin ew e. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو ji wî pê de îlah tune ne, ew Xwedê erşê mezin. Ya Rabbî ji te pê de îlah tune ne, Xwedî erd û azman tu ye ya Rabbî. Me îman bi te anî, me bîr û bawerî bi te anî. Ew Qur'ana ku te peya kir li ser pêxemberê xwe û pêxemberê te jî teblîxî me kir. Me pêxemberîtiya wî jî teblîxa wî jî kir, me qebûl kir ya Rabbî. Ya Îlahê Rebbil Alemîn, tu li me werî rehmê. Tu me hidayet û mexfîret bikî, xêr û bereketa vê Remezana hane pîroz tu li ser me bikî. Tu me ji xêr û bereketa vê heyva hane pîroz me mehrûm nekî. Çiqa xêr û xweşî bereketek di vê heyvê de hebî, tu nesîbê me tê de bikî ya Rebî. Heyva bereketê ye, heyva efwê ye, heyva gufranê ye, heyva lêbihûrtinê ye, heyva azadkirina ji êgir e, heyva tobê ye, heyva îbadetê ye, sultanê 11 heyva ye. Heyva Remezanê sultanê 11 heyva ye. Ya Rebbil Alemîn bi rehma xwe me re bike. Bi rehma xwe me re bike, bi emelê me me re neke. Rehma te gelek e, rehma te delal e, emelê me jî kê em li ber te îtîraf dikin. Emelê me ne baş e ya Rabbî. Me di dest nefs û îrada me de berneda, bi emelê me bi me re neke, bi lutf û îhsana xwe bi me re bike ya Rabbî. Ya Rabbî ew dilê ku te bi kerem û lutfa xwe hidayet kiriye, tu wê hidayetê ji dilê me dernexî. Ew hidayeta ji teref te ve ku te îlhamî dilê me kiriya, tu me li ser wê hidayetê bihêlî, tu me ji wê rê dernexî ya Rabbî. Û tu bela musîbeta jî ji ser me rakî ya Rabbî. Tu hefza me bikî ji afata, ji beliyata, ji musîbeta, ji çava, ji şerê bexîla, şerê hesûda, şerê şerxwaza, ji şerê kafira, şerê nîfaqê, şerê fitnê, şerê fitna fî zemanî tu hefza me bikî ji şerê dewletê, ji şerê sultana, şerê mezina, ji çiqa Tiştê nexweş ku em pê aciz bibin tu ser me def'e bikî, tu ser me ref'e bikî ya Rebî. Ey Xwedayê ku efû kerema wî pir e, gunahê me efû bike û me bistirêne, perda xwe yê sitarê bavêje ser me ya Rebî. Û bi sedema gunehê me jî kê. Ma ezab neda. Gunhê me paqij bike ya Rebî, me ji guneha paqij bike. Gunhê me ser me bavêje ya Rebî. Ev gunahê ku em dikin bi hemd û bê hemd ti heyfa wa gunha li me nehêlî, ti şêrê ezabî ezabê xwe museletî ser me nekî ya Rebî. Xwedo xwedo hege nefsa me bû bi tabi'ê xebîs û mel'ûna tu şerê ezabî bi ser me de neşênî. Tişta munasib û layiqê te ev destê li ber te vekirî, ev stûyê li ber te xwar, tu dua û daxwaziyê wî qebûl bikî, tu me û hevalê me û dê û bavê me û zarokê me, ehlê me, mala me tu teva tu bistirênî, tu bikî bin perda Hifza xwe yî mezin ya Rebî, tu elî ya, tu ezîm î, tu bilind î, tu mezin î. Ser te re kes tune ya, ji te jî meztir kes tune ya Rebî. Me wilo tu nas kirî, me bûya wî îman bi te anî ya Rebî. Ya Rebî bi vê duayê hana Bê hemdî me gotine şaşîtî ji devê me derketibin, tu li me negirî, tu me bi wa nedî ezabdan. Tu me bi wa gunha wa gotina gunehkar nekî, tu me mesûl nekî, tu bi wa jî li me bibûrî ya Rebî. Bi zanebûn, ne bi zanebûn çi gotinê ne li rê me kiribin, tu me bi wana exiz nekî û tu me li me bibûrî û tu duayê me qebûl bikî. Hakimê gotina tu ya, hakimê însana tu ye ya Rebî, em carna nikarine xwe ya Rebî. Ey Xwedayê ku ev alema hana afirandiya. Ey Xwedayê ku izzet û ezemeta wî na ne tê pîvan û ne tê texmînkirin. Ev dilê me hişk û stûr û qewî tu weke mûmê nerm bikî ya Rebî, tu weke hevîr nerm bikî ya Rebî. Feyde û bereketê ji teref xwe ve tu hemûçkî bi ser me de bibarên ya Rebî. Û tu va gotinê me, va duayê me qebûl bikî ya Rebî. Tu li me nevegerînî ya Rebî. Tu me celbî rehma xwe bikî, tu rehma xwe jî kê bi ser me de bibarînî. Ev nefsa me ku museletî ser me bûya, dixwazî me bikî kolê xwe, belê ji derdê wê na kêrê daye hestû, tu me zulma vê nefsê jî kê xelas kî ya Rebî. Ya Rebî ez çi bêjim? Ez nizanim ez çi bêjim ez çi nebêjim ama tu bi hemû tiştî zanî, tu bi hemû tiştî zanî, tiştê di dilê min re derbas dibî û dixwazî û ez nayême ziman bi wa tişta encex tu zanibî. Wa tişta jî kê li gorî dilê min bidem ya Rebî. Li vê dinya hana tu me hewceyî ti tiştî nekî, tu me hewceyî bal ti tiştî ve nehêlî, tu çavê me li deriyê kesî nehêlî, tu çavê me li destê kesî nehêlî, tu me hewceyî ti kesî nekî, merda jî û namerda jî ya Rebî. Tu Rebbê me ya, em ebdê te ne. Tu mezin î, tu kerîm î, tu zulcelalî wel îkram î. Ni'metê te bêhember in. Efwa te gelek a. Em jar in, em feqîr in, em bêçar in, em ebna gunehkar in. Ji te pê de em destê xwe li ber kê vekin? Wallah ji me re ne layîq e ya Rabbî. Ez vê jî zanim tu jî diqeherî ku em destê xwe li ber hinedî vekin. Hesabê te jî nayê ama em destê xwe li ber te vekin. Lewra me bîr û bawerî bi te aniya, me îman bi te aniya. Belê. Ez qenaet dikim bîr û bahweriya min bi efwa te heye, bîr û bahweriya min bi lutf û kerema te heye, gotê min jî, dê û bavê min jî, miriyê min jî, xweyê min, birayê min, min xwediyê min, ehlê min hemû çika ehlê îmanê tê we efû kî. Bîr û bahweriya min heye got çi kesê Tenbaha dua li min kirine, dua ji min xwestine, ji ehlê min, ji xwediyê min, ji dostê min, ji nasê min, ji beşdarê min, ji şopdarê min, ji seydayê min ê ku ilim li ber min xistine, dersa ilmê dane min, alîkarî min re kirine, feqetiyê di nan dane min, cilê me şûştine, tu wa jî bikî Şirîkê duayê me ya Îlahî ya Rebbil Alemîn. Efwa te çiqas heya, çiqa feraha, hewqasî berferê li min û dora min, xwediyê min, miriyê min bike ya Rebbî. Rabbena amenna faghfir lena werhamna ente erhamur rahimîn. Ya Rabbî me îman bi te anî, me efû bike, li me were rehmê, ê gelekî tê rehmê, ê rehma wî na ji her kesî pirtir, ji her kesî pirtir li îbadê xwe tê rehmê tî ye ya Rabbî. Çiqa wesfê te bidim hindike ya Rabbî. Ez ji dana hemd û pesn û wesfê te aciz im. Ema ez dixwazim tu me binivîsênî ji Zakira, ji Şakira û ji Sabira û ji Hamida. Amîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. Subhane rabbika Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselîn welhemdulillahî Rabbil alemîn. Guhdarên hêja. Weke hûn dizanin îro rojek ji roja Remezanê ye, êvarek ji êvara Remezanê ye. Remezan tarîfa wê ne pir e. Heyva dua ya, heyva tobê ya, heyva xêrê ya, heyva sedeqa ya, heyva bereketê ya, ya fedl û îhsanê ya, heyva rojiyê ya, heyveke wilo ya ku mu'min di vê heyvê de rojê xwe bi rojî derbas dikin, şevê xwe jî bi taat û îbadet û bi dua derbas dikin. Ji va qet tişta pirtir heyva Remezanê, Heyva Remezanê heyva perwerdê ye. Heyva perwerdê ya zanê. Heyva zanîngehê ye. Belê, yanî di vê heyvahana de merov nefsa xwe terbiye dikî, merov xwe dielimînî birçîbûnê, merov Xwe dielimênî azatiya ji nefsê ku piştî Remezanê jî em wê perwerdê em dewam bikin. Yanî heyva Remezanê zanistan e. Belê. Weke hûn jî dizanin her mektebekik Her zanîngehek mufredatê wê hene, bernamê wê hene, cuda cuda dersê wê hene, mamostayê wê ne hene. Mewzûatê wê ne hene. Ev sohbeta hay Remezanê jî kê em ê hinek mewzûat û hinek mefrûdat û hinek Adab û terbiyê perwerda Remezanê. Em ê ji we re bibêjin. Pêxemberê me aleyhî selatu weselam di heqê Remezanê de halo dibêjî. Dibêjî bi taybetî di Remezanê de pênc tişta pêk bînin, pênc tişta bikin. Pênc tişta bikin. Yek, Quranê bixwînin. Lewra di vê heyva hena de Quran ji azmana peya bûye ser Resûlê Ekrem. Ya di dua gelekî qenciyê bikin, alîkariyê bi hevdu re bikin. Xêreke ku di Remezanê de tê kirin, alîkarîke ku tê kirin, ji xêr û alîkariyê ne di Remezanê de bi gelekî baştir in. Ev ê jî kê zanibin. Ya siya pêxemberê me ev tembê kiriya. Gotiye di Remezanê de li mêja tirawîhe bikin. Li mêja tirawîhe bikin. Ya çara pêxemberê me gotiya îtîkafê bikin. Îtîkaf. Îtîkaf çi ya? Ez ê vê jî ji we re bêjim, gelek bernameyê bi hûrtî de jî min ji we re got. Îtîkaf sekna di camiyê de ye. Îtîkaf mana sekna, sekna camiyê de ye. Bi taybetî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam her sal ku dibû bîstê Remezanê, deh rojê xwe dawî Remezanê dikete îtîkafê, dihate camiyê, jiyana xwe bi şev û bi ro di camiyê de derbas dikir. Di heqê îtîkafê de Xweda jî halo dibêjî. Dibêjî wextê hûn di îtîkafê de bin hewza xwe ji pîreka bikin. Yanî temasê bi wan re nekin. Nisa ve entum akifune fil mesacidi. Belê. Ya pênca tiştê pêxember di vê heyva hana de tembih kiriya cîhada di riya Xwedê de ya. Cîhada di riya Xwedê de. Cîhada di riya Xwedê de çi ya? Zanê. Yanî ew cîhada ku pêxemberê me û eshabî dikirin ji bonî bilindbûna ala Îslamê, ji bonî hakimtiya hukmê Xwedê ew nemaya. Ew nemaya. Yanî hinek dixwazin siyaseta xwe qerrêj, bêmirêz bi vê ve bizeliqênin, ew tişt nemaye bê ne nexapandin. Wî tiştî neyê xapandin. Neyê xapandin. Siyaseta tê kirin jî kê her kes ji bo berjewendiyê xwe, ji bo qultixê xwe, ji bo menfaetê xwe dikin. Quranê jî îstismar dikin. Li hesabê wa hat ya heqî dibêjin, li hesabê wa nehat bi Xwedê re herbê dikin, faîza helal dikin, qetlê helal dikin, zinayê helal dikin, qumarê helal dikin, rişwetê helal dikin. Ê bêeqil dibe ma misilman weke va hina a ji xwe hebin di vir de em ê li vê derê heta vê derê bisekinin zanê. Bes Di rihê merov de gereka şewq û şewq û hijêkirina xebata dînê îslamê hebî. Çi îmkanê merov hebî? Alîkariyê feqîra re bike cîhada, alîkariyê bi alima re bike cîhada, alîkariyê bi xwendevanê bi feqiha re bike cîhada, alîkariyê bi medresa re bike cîhada, zanê alîkariyê bi sêwiya re bike cîhada, zanê. Yanî here camiya cîhada ev hemû cîhad in. Cîhad yanî fîlî fîlen nemaya. Weke zemanêk Eshabiya û her çar xelîfê pêxember û. Însan di riya Xwedê de herb dikir, cîhad dikir, xwe dane kuştin. Ew nemaye ema cîhada bi nefsê re maye. Bi nefsê re tekoşînê bikin, daxwazê nefsa xwe bikin bin piyê xwe, bi a nefsa xwe nekin, emrê Xwedê pêk bînin, ziyaretiya Xwediyê xwe bikin, îtaata dê û bavê xwe bikin, rişwetê nexwin, hîla nekin, darwa nekin, fitnê nekin, fesadiyê nekin, zanê meylê nekin, zanê. Guhdarên hêja tiştekî dî jî heye, Musluman bi giranî ji ser sifra rojiyê kêm nakin. Li vê jî balkêş bin. Adetekî me Muslimana heye 12 saeta, 13 saeta, 14 saeta Xwe birçî dikin, xwe tî dikin, dimênî nîv saet wê rûnin ser sifrê, wê dest bi seb û xeybetê kin. Zanê ev seb û xeybet jî çi ya li ser wê sifrê goştê xav e, goştê miriyay xav e. Goştê miriya xava li wî goştî fitara xwe nekin. Fitara xwe li wî goştê xav nekin. Rojiya xwe bi xeybê, bi sebê xera nekin. Rojiya xwe bi gotinê gelevacî xera nekin. Mezê ji ber vê hawê pêxemberê me gotiya ji bo însan hefza xwe bikî ji xeberdanê gelevacî û sebê û gotina û sixêfa gotiya Newmu saimî îbadetun. Raketina însanê bi rojî îbadet e. Rakevî çêtir a bi gelkî bi gelkî çêtir a got ji aliyê gele vacî bikî seba xelkê bikî yanî bi giranî wî goştê xav neyne ser sifrê. û li wî goştî nefitirin. Yanî li seba xelkê, li heqdana xelkê nefitirin. Ha ji xwe hebin. Vê jî zanibin wextê hûn bi rojî hûn seba yekî dikin xêra rojiya we ji wî re diçî. Xêra rojiya we ji wî re diçî. Gunhê wî jî ji we re tê. Gunhê wî jî ji we re tê. Ha ji va tişta em hemû bi hevdû re ha ji va tişta hebin. Belê. Heta diya me Eyşeta halo dibêjî Sufyanî Sewrî Ibnu Hezm gelek alima ev gotina Gotina çawa xwarin û vexwarin, çawa xwarin û vexwarin rojiyê difitirênî, însan bi xwarin û vexwarinê difitirî, wilo bi seba însana xeybetê jî însan difitirî. Lewra seb xwarina goştê wî însanê got seba wî dikî. Belê. Hinek jî alim halo dibêjin dibê xîbet seb eva weke xwarina goştê muslumanekî ya. Ji ber wî hawî li ser sifrê Çawa hûn men'a xwe ji heramiyê, ji Iraqê, ji tiştê pîs dikin ku neyne ser sifra xwe, li ser sifrê seba xelkê jî kê nekin. Hûn zanin ku wextê hûn sebayekî dikin, hûn xêra roja xwe jî didinê newlo. Belê. Guhdarên hêja beşdarê min î delal. Çawa ji va îbade ji va îba ev îbadetê dîtiranê re ji limêjê re. Ji zekatê re niyet şert e, ji rojiyê re jî niyet şert e. Niyet ji rojiyê re jî şert e. Di heqê niyetê de halo tê gotin, hinek alim dibêjin çawa tu çar rekat li mêj dikî tu niyeta xwe li çar rekata tênî û tu dikî wilo çêdibî tu niyeta xwe serê rojê de li temamê rojiyê bênî yanî yek carî tu bê ya niyeta ez vê heyvê tevî rojê bigirim. Bes Îmamê Şafiî Dibêjî na wela gere her şev, her ro tu niyeta xwe bênî ne jî ke bere gelî berî şeveqê bî. Îmamê Henefî dibê heta nîrojikê çêdibî weleysa netîce de niyet şertik ji ê her îbadetê ya. Ema piştî eşayê niyeta xwe li rojê bênin, ê niyeta xwe li rojê neyênî û rojî bigirî, ew rojî lê dibî qeza vê jî zanibin. Ji xeynî wêna jî guhdarên hêja gelek ehlê ilm û hikmetê halo dibêjin. Însanekî karibî rojî bigirî û rojî negirî gunhê wêna ji ê zinayê meztir e. Ji gunehê gelekî mezin e. Belê. Ji xeynî wê nacîkê ez ê vê jî ji we re bêjim di heqê rojiyê de yekî ku rêwî bî, nexweş bî, nikaribî rojî bigirî, nikaribî rojî bigirî, Karî biftirî ema ku rehet bû rêwî bî hate mala xwe çend roj xwarina wê hewqa roj qeza bikî. Ez vê jî ji we re bêjim derzî, serû, xwîn tu xwînê bidî ya tu xwînê bistênî. Tu bikevî behrê, tu herî banyo, tu bêhna xwe ji xwe dakî, tu kil bikî çavê xwe, neynûkê xwe jêkî, tu xwe bixusênî, ev tiştê hana zerarê nadin rojiyê. Belê. Nexweşî wextê ku heyva Remezanê bi dewamlî berdewam bikî, çend roj negirtina hewqa roj wê qeza bikî. Piştî Remezanê ku nexweşiya wî berdewam bikî yanî îhtîmala şîfa nexweşiya wî tune bî, nexweşiya wî kronîk e dibêjin dewam dikî, ji bedela her rojekê ve wê fitrekê bidî. Ez vê jî bênme bîra we. Gelek beşdarê me ji dewletê xerîb ji min re telefon dikin ji Awustralya, ji Îswîçra, ji wa dera gelek beşdarê me hene. Belkî ev suala hana bê bîra we, belkî neyê bîra we ama ez dibêjim. Welatin hene 24 saeta rona çî ava. 24 saeta rona ya, roj derve ya. Ew ê çawa rojî bigirin? Welatê nîzêkî wana bê çend saeta bi rojî dimênin, ew jî wê hewta saet rojî bigirin û wê biftirin. Belê. Belê. Ji xeynî wê jî ez ê vê jî ji we re bêjim, bên me bîra we. Însanekî got karê giran de bixebitî, nikaribî rojî bigirî, Karê wî giran a û mecbûr nefeqê mala xwe bênî. Di mayê wî karî de karî rojiya xwe bigirî ema firseta xwe dît wê qeza bikî. Yeke dî jî heye hinek. Di karê çandiniyê de dixebitin. Mesela tirî diqurêfin, paleyê dikin, çayê diqurêfin, yanî çin îşê çandiniyê dikin, germa ew jî kê bi şertê ku piştî wî îşî Rojiya xwe qeza bikin ew jî karin rojiya xwe bixwin. Ew jî karin rojiya xwe bixwin. Ji xeynî wêna jî yekî go mesele di îşkî de bişixulî em ê bêjin xwediyê îş tehdê lê dikî û wilo serecê lê dikî zû zû vî îşî bike vî karî bike wextê birçî bî wê perîşan bibî ew jî karî rojiya xwe bigirî. Ez wê jî bênme bîra we hinek jî halo dibêjin dibe ya filan kesê hana li me jinakî me çima rojî digirî. Ka ev gotin di cih de ye rast e eceba? Nexêr ne rast e. Rojî îbadetek e, limêj îbadeteke cuda ye. Belê ya baş ew e ku hem rojî bigirî hem limêj bikî, bes nayê wê manê ku limêj nakî gere rojî jî bixwî. Be rojiya xwe bigirî, a limêj nakî wê ezabê wê limêjê bibînî. Wê ezabê wê li mêjê bibînî. Xêra rojiyê cuda ya ya li mêjê başqa cuda ya. Xêra li mêjê cuda ya ya rojiyê cuda ya. Ezabê wa jî cuda ya. Rojî girtiya rojî ji stûyê wî derdikevî. Li mêj nekiriya li mêja wî di stûyê wî de dimênî. Ema nayê wê manê ku tu bêjî wela Eya tu ro tu li mêj nakî me tu ji bo çi rojî digirî? Ev jî şaşîtî ka. Belê. Lewra Xwedê Teala dibêjî Femen ya'mel misqala zerretin xeyren yera wemen ya'mel misqala zerretin şerren yera. Kî bi qasî misqalî zerra Emelê xêrê bikî wê mukafata wê bibînî, kî bi qasî misqalî zerra emelê xerab bikî wê cezayê wê na bedelê wê wê bidî. Rojî digirî wê mukafata wê bistênî, limêj nakî wê cezayê wê bixwî. Hewqas. Ama ya baş û mêranî û xweşîtî û musulmanetî ew e hem rojî bigire û hem li mêj bike weke mêra ba. Belê. Belê. Pêxemberê me halo dibêjî aleyhissalatu vesselam dibêjî heqê rojê de. Di rojê de ti tiştê gelekî xêr hene. Ji bonî fitarê ecele bikî, çawa a wext temam bû kete wextê mexrebê heman fitara xwe bikî û sihora xwe jî biwexirênî. Tecîlul fitrî texîrus sihûrî, Ecelekirina fitrê yanî rojiyê mixir bû zû biftirî û sihûrê jî dereng bixwî. Ev her du jî dixêrin di rojiyê de. Pêxemberê me tembeha xwarina sihûrê dikî paşîvê. Paşîv. Bi erebî bi tirkî sihûr a, bi kurdî paşîv a. Dibêjî teseherû fe inne sihûre bereketun. Paşîvê bixwin di paşîvê de bereket heye. Paşîvê bixwin lewra paşîv adeta ewliya û enbiya ye. Paşîvê bixwin paşîv sudeta pêxember e. Wi nikaribin xwarinê bixwin, av jî, qurtek av bixwin. Welew qurtek av bî sihorê bixwin. Belê, tebî hûn rabin. Destmêj bigirin, rojê li mêj bikin û ji xwe re û ji me re û ji temamê miletê xwe re, ji kurdê temamê dinyayê re dua bikin. Îro di dinyayê de ji her kesî pirtir ê muhtacê duan e gelê kurd e. Gelê kurd li ser devê kêrê dimeşî ne ser pişta kêrê. Li ser devê kêrê dimeşî. Zanî. Di bin meteresiya birayê xwe yê musulman de ye. Di bin tehdîta wî de ye, di bin naxwazim bêjim ama rastî ke di bin qirkirina wî û di bin tunekirina birayê xwe yê musulman de ye. Xwedê hefza me bikî ji vê biratiyê û ji vê musulmanetiyê. Amîn ya Rabbî. Belê. Di xwarina sihorê de bereket heye. Welo xurmek bî, xurmek tune bî ji nexwin jî qurtek av vexwin. Ama paşî wê îhmal nekin. Girtina rojiyê girîngiya wê herî mezin ew e ku însan îrada xwe zebt dike. Xwe li îrada xwe dikî xwedî. Nefsa xwe terbiye dikî, îrade û nefsa xwe dikî bin disiplînê. Hûn jî weke ku hûn dizanin di Remezanê de însan gelek tişta bi dest dixî, bi ser dikevî. Wextê ku ma Remezan derbas kir, em wa serkeftina wa destkeftinê xwe ji bîra nekin, em bernedin. Em wê îradê, wê azadiyê em berdewam bikin. Wê pinpêkirina nefsê em berdewam bikin. Yanî tiştê ne di Remezanê de xesletê baş goma kiriye me pê emel kiriye em wana terk nekin. Belê. Ji ber vê hawê heta hûn karibin ê li mêjî nakin di vê Remezana ha de dest bi li mêjê bikin. Quranê bixwînin, ê nexwendibî bera xwe bielimênî. Di vê heyvaha na de terka hişbirînê bikin ku dibin uyuşturucî, qumar, faîz, daraw, seb yanî tiştê ku însan tiştê ne baş ku elim ya û di vê heyvahane de ji bo hurmet û bereketa Remezanê diterikênî, piştî Remezanê jî wê edeba xwe, wê terbiya xwe berdewam bikî. Belê. Ji bîra nekin ew exlaqê we pîs ku di vê Remezanê de terikandiya, piştî Remezanê jî kê lê nevegerin, berdewam bikin. Ez hêvîdar im ku temenê we hemû Remezan bî, axîreta we, aqîbeta we jî kê tim û tim eyd bî înşellah. Xwedê kêmasiya we nedî, berxwedar bin, ji niha de Xwedê Teala xêr û xêratê we, duayê we qebûl bikî înşellah. Rica kem ji we heye Youtubê de bibine abone ji min re. Di va qenalê dîdîranê jî me biecibênin, parve bikin, bera amlema îslamê bi giştî ez zanim gelê me kurd li min guhdarî dikin, em rastî û heqîqeta îslamiyetê bi hevdû re em bielin. Musulmanetî çi ye, biratî çi ye, em bi hevdû re Em ji xwe re fêm bikin. Belê. Nebbehni Allah ve iyyakum an nawmetil gafilin. Xwe Teala me we teva ji xewa xefletê şiyar bike inşallah. Xwedê li me we teva bê rehmê. Rojiyê we meqbûl bin, duayê we meqbûl bin, îbadetê we, tirawîhê we, tezbîhê we, tekbîr û tehlîlê we, sicûd û rukûê we, paşîv û fitara we hemû Xwedê qebûl bikî. Ez vê jî bêjim û ez ê bi dawî bikim. Vê hedîsa pêxember. Dibe însanek goyekî bi rojî biftirênî, Bi qasî xêra wî însanê ku rojî girtiye çiqas xêr jê re heye, hewqa xêr jî ji wî re heye. Însana biftirên, dawetî mala xwe bikin. Bi xatirê wan. Bi xêr û xweşî bimênin, bi aramî bimênin, bi aşîtî û silametî bimênin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî wan. Hinavê we germ bî, dilê we xweş bî. Devê we li ken bî, bereketa Remezanê hemû li ser we bî. Berîkê we tûrkê we tişi zêr û pere bî înşallah. Emanetê Xwedê bin.